خدمتکاری ما اتفاق زنده تر ان شاء الله وكان جوامعنا خدمات وخدي وشيخادي ام حمود كاين اجي وكي وحموك خدمتكار كما تفهم ان شاء الله ودهم شعب خوشي بينن اجباري داس خدمتکار بمهردي منهم خدمتکار بمالا شيخادي وخدمتکار ازدياتي حموكي وكرم كذا بشينا خدمتكار صور كل الخدمتكارين اليوم يوم مميز يوم برافو يا خبر ريبا ريبا عندي ريبا قلق في بس ما جاهز بس ما بس في دليل بس فيزا فيزا بدري بعد ذلك فيزا أحمد بدري ولا تقريبا اشتباك يا رفراق الرحمة البالوة لا شيخاني خشك يا ريم ولا شي غادية بابا خداني كامل تدسي طيب لنا دي قحسي بس كامل
وش عالية كيف بسوني والله دير اللي ريبكن سايب لا باج ده تشي هر باج بس عمد ريبكن پەریسوارکردن کە ژماراوان دەبتە 7 پەری ئەوژی پارچەک ji پەرۆک نێزیکی 1 تا 2 مترۆیانە بە 7 ڕەنگێن جودا ji cem sindirûka şîxadî tê derkeftin û li cem kaniya spî tê morkirin carek din digerite cihê xwe û li ser mezarên Şêx Adî û Şêx Şems û Şêx Hesen û Şêx Bekir û Şêx Fexr û stiya êstê danan. Aha li beriya van periyan jî dev û şebab li gel surûdên ayînî jî ev rê û resmetê bi rêve birin.
قەباغ divê rêwresma han de sê hozên êzdiyan beşdar dibin ew jî hoza Qaîdiya û hoza Mamûsya û hoza Tirka bi ser periştî û çavdêriya mîrê êzdiyan ev hozên han li celsê kom dibin û govend bi heft bazinan li gel def û şebab û qewalan dîsan çeqiltû an ku meşxelê agirê çîrayan ev rêwresme dest pê dike ga ka êk ji simbolên vê rêwresmê her sê hozên han hevrekiyên dikin da ku evîgayê han bigehîne mezarê Şêx Şems û li wê derê tê serjêkirin û dibe simat. Berê şibakê berê şibakê ji heştî û yek bazinên êk girtî pêk diêt û li ser du darên taybet mîna darebest li ser milatê hilgirtin ji sindirûka Şîxadî derdikeve û berf pirka kelokê ke li hindurê celsêye tê mor kirin dîsan carek din digerite cihê xwe li gel hilhilandina afreta êzdî we li gel def û şebab ev rêwresme bi dima hîgdê. Sema ke li heft rojên cejnê li spêdahî û êvariyan jî tê bi rêvebirin. Sema an ku govenda ayînî ye ke li gel def û şebab ji 14 kesan û bi heft geran li dor çeqeltû bi ser periştiya êk ji zelamên ayînî ye ke bi cilên reş li berin ku dibêjinê mizrûwa û her 14 kesên dî bi cilên spî evê govenda ayînî pêk dînin. Simat ke êk ji xwarinên taybet e li vê cejnê tê durust kirin roja new li her heft rojên cejnê li êvariya û spêdahiya tê durust kirin. Li roja dumahîkê ji cejnê sê simatên taybetên çêkirin li gel govendên sema aha bi vî rengî ev rêwresme tê bi rêvebirin.